Serçava berî hemû tiştî hûn bi xêr hatin ser sera û serçava. Ez Mirad Nemirim li Serdeşta Çayê Şingalê disekinim. Ez serok hevserokê Meclisa Serdeştê me. Li kombûna xwe de me me biryar girt em meclis û saziyên bi me re weka PADÊ, weka xizmetgozarî em bi biratî bi destekî Em bên serê derêkahniyê paqij bikin li xatira Xwedê û vî cihê paqij û cihê bijon. Ev cihekî miqedes e, cihê me Êzidiya hemî ye. Bi rastî ev zergwîz niha em li berê ne. Gelek gemar û ew milet li ber hêla ye. Em hêvî nakin vî tiştî ji miletê xwe wextê ço derekê cihê xwe gemarê tê de bihêlê û biçê. Ev zergwîz Li xatira Şîxadî, xelqê Şîxadî pê hêta reşkirin. Bi rastî ev tiştekî muqedes e li ba me Êzidiya û em Êzidî pê serbilind in a. Lazim e em miletê xwe hişyar bikin li vî tiştî û em hêviyê ji miletê xwe dikin. Heçê însanê hate vir em destxweşiyê li wî dikin heke cihê xwe paqij bihêlê û cihê xwe bijon bihêlê û tiştekî li qadê nehêlê wextê ço heke gemara şewitandinê bê bişewitînî û heke neşewitandinê bê li elagekî bike li tiştekî bike elaget zavine li tirimpêla xwe bike û bigihê cihê cihekî wê îdanînê kariban hilgirin.